Zemanên berê de 70% xelkê Tanzanyaya Efrîqayê Misliman bûn. Lê belê bi hîle û mîsyonerên kufrê hejmara Mislimanan kêm bû û daket 37%. Baweriya xelkê herêmê hatin girtin, bi baweriyê re çavkaniya wan ên dewlemendiyê jî ji destê wan hatin xespkirin. Mislimanên Tanzanyayê ên ku ji her cure xizmetê mehrûm hatinin hiştin, hewlê didin ku xwedî li bawerî û dînê xwe derbikevin. Îho Ebrarê medreseyê ziyaret kir û alîkariyên kesên xêrxwaz belav kir. Serokê Komela Îho Ebrarê Abdurrahman Alsoy derbarê alîkariyên ku kirinin de beyanat da. Alsoy wiha got, Li nêzîkî Darusselama Tanzanyayê medreseya ku înşaya wê qediyaye li benda alîkariyê ye. Me alîkariyên ku ji xêrxwazan teslîm girtibû belav kir. Me alîkariya gidayê li kesên feqîr û muhtac re kir. Pencereyên medreseyê tune ye û hew tenê du odeyên wê hene. Çi ji destê me bê em bikin. Hemwelatiyên ku bixwazin ji me re alîkariyê bikin, dikarin bi me re têkevin îrtîbatê. Bila di warê gihaştina xêr û alîkariyên wan de dilê wan rehet be. Em wezîfeya pir û kopriyê dibînin. Em bang dikin û dibêjin werin em destê alîkariyê dirêjî kesên feqîr û muhtac bikin. Weka me got em ê jî ji bo medrese û feqîr û muhtacan alîkariyê xwe berdewam bikin.